Cudî dema te xweş be, quwet bij bo te. Niha panêla ku hatiye lidarxistin giringiya wê çiqasî îro ro heye em bêjin li ser asta Sûriye, taybetî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriye. Her wiha mijarên ku wê werin nîqaşkirin wê çi bin gelo ew mijara herî sereke ya rola jin di avakirina siberoja Sûriyê de tune ye û û hikûmet ji xwe dibêje tune û inkar dike wê ev ji yek ji wan mijara bi kerem bik. Belê dema te jî xweş be Aras. Ji xwe Rêber Apo piştî ku pêngava Aştî û Civaka Demokratîk da destpêkirin, ji xwe em dikarin vê bêjênî berê ji bo azadiya Rêber Apo, ji bo azadiya fîzîkî Rêber Apo her gel di nava çalakiyan da bûn. Lê bi taybet piştî ku ev pêngav hate destpêkirin, pêngava aştiyê hate destpêkirin, êdî mirov dikare bêje ev çalakî, ev panelên ku tên lidarxistin derbasî qonaxeke din bû ku ew jî Piştgiriyekê xurt ji bona wê pêngavê tê meşandin. Yanî li ser asta cîhanî heger îro roj em bibînin kesên azadîxwaz, kesên ku piştgiriya vê pêngavê dikin her bi çalakiyan derdikevin. Ji xwe li Bakur û Rojhilatê Sûrî jî bi vî awayî ye. Ji dema ku pêngav hatî destpêkirin heta niha panêl, civîn, konferans, konferansên ku tên lidarxistin, peyamên Rêber Apo yên dawiyê tên xwendin. Yanî bi her awayî mirov dikare bêje ev pêngav berdewam dike di gavên xwe yên pratîkê de bi vî awayî ye. Îro jî di vê çarçoveyê de ji xwe jinên ciwan yên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD panêlekê li dar dixin. Ji xwe panêl di bin dirûşmeya bi rihê hevaltiya hevbeş em ê Rêber Apo fîzîkî azad bikin, bi Rêber Apo re fîzîkî bijîn. Di bin vê dirûşmeyê de tê lidarxistin. Ji xwe li navenda PYD'ê ya li bajarê Qamişlo ye. Ji xwe niha panêl dest pê kiriye. Li ser du bendan e. Benda yekemîn ew e jinên ciwan di jiyana siyasî û komînal de. Benda duyemîn jî ji xwe mijara sereke ku niha panêl li ser tê lidarxistin jinên ciwan di pêngava Aştî û Civaka Demokratîk de rola jinên ciwan wê çawa be, bi çi awayî be. Ji xwe niha dest pê kiriye. Kesên hazir jî jinên ciwan yên PYD'ê ne, jinên ciwan yên tevgera ciwanan in. Her wiha ji pêkhateyên ereb jî hene û kurd jî di nav de hene. Niha panêl dest pê kiriye. Ez dixwazim bêhtir ji mîvana xwe jî peyamekê werbigirim. Dilîvan Reşîd, endama jinên ciwan yên PYD'ê. Kerem ke vê derê. Dema te xweş be. Dema te xweş be. Navê min Dilîvan Reşîd e, endamê jinên ciwan ên PYD'ê. Lê bi rastî ev. Em vê destpêkê bêjin. Na yanî armanca we ji vê panêlê çi ye? Wek jinên ciwan hûn ê rolek xwe yê çawa di pêngava aştî û civaka demokratîk de bilîzin? Lê bi rastî ev komxebat li ser astê Cizîrê hatî çêkirin. Yanê me xwest hemû jin hêzê gel hêzê jinên gel yanê werin gel hevdu di vê derê de jî me re kanibe bigihîje encamekê, bigihîje armancekê. Lê bi rastî ev komxebat bi dirûşmeya Bi hevaltiya komîlan bi Rêber Apo re jiyan bikin me xwest em ji vê dest pê bikin. Yanî ev dirûşma jî pir ji xwe kevin e lê her demê em dixwazin mane û bi projeyê re wateyekî nû bidin vê dirûşmeyê. Yanî ev dirûşme me kir dest û li ser vê esasê jî em wek jinên ciwan hemû çalakiyên me hemû li qadan em bi vê dirûşmeyê tevdigerin. Yanî bendên esasî yanî me yê taybetî girtî dest ji bo aşîtî û civakeke demokratîk ev beyînê ku di dawê de demê dawê de seroketî ji me re rêk kirî yanî bi rastî em wek jinên ciwan ev bi me re pir girîng e wate û maneyekî nû an jî di projeyekî nû de hêzekî nû da jinên ciwan ên cîhanê. Yanî em vê bi vê bi vê beyanê ku nû hatî aşîtî û civakeke demokratîk yanî bi rastî em wek jin divê em bingeha an jî esasê vê projeyê bin an jî vê beyanê bê. Ji ber bi selam û bi aşîtî an jî bi civakbûnê em dibînin jî ina jin tê naskirin. Yanî em wek jinên ciwan em dibên yanî bi hêzê xwe bi vînê xwe em bigihêjin vê beyanê ku Rêber Apo re me re rêk kirî ji ber beyanekî ji bo hemû cîhanê ye, ji bo avakirina her jinekî bindest jinekî di tundiyê re tê derbaskirin. Wek jinên ciwan ji xwe wan dibêjin ew ê rola xwe di pêngava Aştî û Civaka Demokratîk de bilîzin. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo wek jinên ciwan hûn ê çi bikin? Yanî heger Rêber Apo fîzîkî azad nebe ev pêngav wê çawa be, di kîjan astê de? Ne bi rastî em dibînin ev proje bê projeyê Rêber Apo. Bi bangaziya Rêber Apo tê naskirin ev proje di demê salê nû Hatî xweguherdin di vê demê de û heyanî niha înê proje bi xwe bûye seroketî. Înê wek seroketî jî bi xwe jî dibe, Rêber Apo jî bi xwe dibe. Înê ne Rêber Apo dibêje ez fîzîkî ez yanî ji. milî fîzîkî de min megirin de ji ber ez di fikir de azad me. Yanê bi rastî em jî dixwazin xwe ji milî fikir de zêdetir bi Rêber Apo re bikin yek. Ji ber Rêber Apo dibêje ger însan keseyet di fikir de neha azad be wê her tim bibêje ez fîzîkî yanê azad me. Yanê bi rastî em demê ku em dibêjin em bi Rêber Apo re fîzîkî azad bikin an zî jiyan bikin yanê ev têgehîn em dixwazin pêgihîje hemû hemû cîhanê ji ber ev bûye heft 25 sal in 26 sal in yanê em dibînin seroketî di di zîndanê de ye yanê ev gerek ev tecrîd an jî ev zîndanê ku heyînî naka li ser seroketî an jî seroketî tê de divê were derxistin ji ber em dibînin di qerar dewlî de divê bes Her 25 sal mafê wî wek dibe yanî heqê wî ku ji vê zîndanê were derxistin. Lê em dibînin dijmin yanî bi fikrê dibîne ku fikrikî wî wisa ye, felsefeyekî wî wisa heye di cîhanê de hatî belavkirin. Heftî du dewlet pê hatî îtîrafkirin ku destekê dibe vê fikrê vê felsefê. Ji ber wî jî tirsekî wî heye ku demê seroketî derê yanî wê di zîndanê de ewqas girêdan ewqas Civak pê ve girêdayî ye, ewqas gel pê ve girêdayî bi bangaziyê seroketî rojane bi me re tê jiyankirin. Wê difikire wê demê ku seroketî ji vê zîndanê derê wê çi yanî ji vê bêtir wê çi bike. Yanî tirsekî wî di vê demê de wisa heye. Yanî em wek jinên ciwan em dixwazin û. Girêdayî vê pirsa te, tu dixwazî bêjî niha te got ji bo azadiya fîzîkî re berpo hem jî ji bo piştgiriya vê pêngavê Çi ji jinên ciwan tê xwestin? Gerek jinên ciwan di vê demê de çi bikin, rolekî çawa bilîzin û banga te ji bo wan çi ye dawiyê de? Yine bi rastî em dibînin di vê demê me dawî de di demê hikûmeta nû jî hatî em dibînin çiqa bi demê bi gotina îslamiyetê îslamiyetê dawe dike çiqa jin hêz û vîna xwe Yanî hestiyarî dibîne. Em dibên bi vê jinan re yanî bi rastî bi fikir û felsefeyê Rêber Apo re xwe bikin yek fikrikî jiyanî ye, fikrikî netewî ye û ji bo her jinekî ye yanî ji şînatiyekî nezindî bigire heyanî yê zindî û tê jiyankirin seroketî behsê vê tiştina gî dike. Yanî ji bo jinên me yî niha li her qadan em dibêjin xwe fikir û felsefeyê Rêbertû re bikin yek ji ber fikrikî jiyanî ye, fikrikî cîhanî ye, ji ber yê Ev ev fikra ev felsefa yê ji bo jin ev şoreşa yanî yê ji bo jin diaxive yanî rêbertî tenê behs dikirî. Yanî ger jinên ciwan di vê demê de ranebin qada dernekevin ji bo mafê xwe ji bo mafê cîrana xwe mafê xwişk an birayê xwe ranebê neaxive wê demê wê bi rastî hestiyarekî Zêde nizim were çêkirin wê azadiya kesên an jî jin di her kesiyetekî de zêdetir jinik tê xuyakirin wê hinekî zêdetir rolê xwe di vê demê me yê an jî di vê projeyê de nelîze. Em gelek spas dikin ji bo te. Sax be, saet xweş. Belê a rastî yanî ev bû panêla ku tê lidarxistin ji xwe hîna heta niha vê saetê jî berdewam dike. Dirûşmeya wê carek din dubare bikin ev e yanî bi rihê Hevaltiya komînal em ê bi Rêbera Pûra Azad bijîn di bin vê dirûşmeyê de berdewam dike. Heta niha jî berdewam dike li ser du bendan e. Niha benda yekemîn têye nîqaşkirin. Piştî ev bend xelas be jî ji xwe wê nirxandin ji aliyê kesên hazir ve jî were kirin û piştî wê wê êdî benda duyemîn jî dest pê bike. Bi vî awayî jinên ciwan jî dixwazin di vê pêngava aştî û civaka demokratîk de rol bilîzin û piştgiriyê bidinê kê û dîsa jî ji bo azadiya Rêberê xwe têkoşîn bikin. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we ev agahiyên han di derbarê vê panêla diyalogê we bi me re parve kirin gelekî spas.